Beşê hilbirîna întac nebatî ew nake eqdê bi cotkara re girê didê. Niha ev ji dema ku dest pê kiriye û me agahî da cotkar me li ser ragihandinê jî me belav kir zêdetirî 60 cotkarî niha xwe qeyd kirine li komîta û qeydkirin jî berdewam e û niha jî eqd têne girêdan va cotkara re û diçin va pêwîstiyên taqa şemsî ji sûka civakî va mustelzema de digirin. Yanî ana ev demek e hûn dest bi belavkirinê dikin, dem diyar e, hejmar diyar e yan vekirî ye ji her kesî re? Rastî niha ew bo dema wê ne kê niha weke taqeteke muheded heye, ededekî muheded heye ji elwahê taqa şemsî re. Hejmar çiqas e? Derdora derdora dora 20,000 lohen ev 20,000 lohe hene kê niha amade ne ji bo werine belavkirin. Hema ku gihişte qeydkirina cotkara gihişte vê astê êdî kê wê bisekine. Teban ne sekinandineke bi dawî ê heta demeke pêş de careke dî wê were vekirin heta elwah ne dî werin wê dikê weke gotî merhela di dû jî wê dest pê bike. Yanî weke plana me daniye pîşiya xwe û cotkarê Cezîrê bi giştî êdî karibin taqa şemsî li ser projeyê xwe yê çandiniyê deynin. Hûn ê şopandinê ji van enerjiyên rojê çêkin yan xilas hûn ê belav bikin û êdî bes e? Na, na ew planek hatiye danîn. Niha piştî werin belavkirin wê komîteyê şopandinê werin avakirin. Li bajara jî û li kantonê jî êdî kê wê ev proje wê werine şopandin gelo ka ev proje şegal in, çi pirsgirêk derketin, çi astengî heke derketin. Ew nakê jî li ser disekin ev komîte henekê û timî wê li ser va proje bigirin ji bo xatirê yanî karibin ku em jî kontrol bikin. Teban me got me eno pistayê jî ew jî ji bo xatirê em karibin kontrola vê vê projeyê bikin.